Temaşevanên hêja da ku em vê mijarê bi berfirehî binirxînin û ziraviyê wê nas bikin, niha endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco li gel me amade ye. Belê birêz Mihemed dema te baş be. Belê birêz Mihemed dengê me tê te? Deng tê erê rast e. Belê. We we bi xwe we hilgirt ser xwe ev dosyaya vegera koçberan ji bo mal û milkên xwe. Gelo anha win di nav çi kar û xebatî de ne ji bo ew vegera bi ewle ji bo koçberan pêk were? Belê destpêkê spas ji bo te û hemû temaşevanê Rojava TV. Ez dixwazim destpêkê ji bo vê daxwaniya ku îro me da ji bo temaşevanan zelal bikim. Yanî ev daxwanî çima me da ji doh ve doh şev ve yani derengiya şevê de li ser malperên civakî li ser torên civakî gelek xwestin nûçeyên ne rast belav bikin. Ew ku riya Serêkaniyê vebûye û hemû kes dikarin vegere nav navçeyê xwe. Ev rast jî rastî dûrî rastiyê ye. Xwestin rastî jî tevliheviyekî bi vî rengî hanê pêk bînin. Me jî wekî Komîteya Koçberê Serêkanî wekî komîtaya berpirsên hemû koçberê Serêkanî ye me ev yek piştrast kir. Di hundir yanî bi hêzên ewlekariya hundirîn a li wan deverê hanê cî dibin ku tu agahiyekî bi vî rengî tune ye. Ana em dikarin bibêjin ji xelkê xwe re yanî derfeta vegera ji bo Serêkaniyê hinekî baştir bûye. Em nikarin bê temamî tiştê ku em dixwazin pêk hatiye. Çawa ez dikarim vê yekê bêjim? Yanî hûn dizanin di peymana 29 Çileyê de pêk hatî yek ji wan mijara vegera koçberan bû. Di nava wî de koçberên me Serêkaniyê. Ya duyem jî ev bû ku Serêkaniyê weke hûn tev de dizanin ku weke girêdayî parizgehê Hesekê ye û rêveberekî nû ji bo parizgeha Hesekê hatiye diyarkirin. Kar ji bo wê tê kirin ku ev bajar bi temamî jî yanî vegere weke bajarekî navçeyekî Girêdayî parêzgehê Hesekê em kar ji bo rawê dikin wekî Komîteya Koçberê Serêkaniyê di temê pir nêz de yanî demeke pir nêz de hêviyê me heye ku tiştên baş ji bo gelê me ji bo vegera xelkê Serêkanî pêk were. Têkiliyê we bi kê re hene bi taybet Birêz Mihemed ji bo vegera van koçberan? Him agahî hene dibêjin dibê ew çete û dewleta Tirk hêdî hêdî vedikişin ji wê derê lê hîna tiştekî resmî tune ye. Têkiliyê we bi kêr hene derbarê vê mijarê de? Ana yek ji bo veger ji bo çete û malbatê çete ez dixwazim vê bêjim. Hûn dizanin Serêkanî piştî ku hate dagirkirin gelek erebên hewirdorên ên ku Reqa û Tabqa Dêrezorê berê xwe dane herêma Serêkaniyê. Piştî ku ev êrîşên li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûn em dikarin ev herêmên Reqa û Tabqa û Dêrezor ji bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk derket. Erebên ku di nava Serêkanî ji van bajaran vekişiyan yanî çûne Reqa, çûne Girê Spî û ji Girê Spî jî derbasî Reqa bûn. Ev hinekî wisa valahiyek di nava bajêr de ana çêkiriye. Ana ez dikarim bêjim Serêkaniyê piraniya rengê wê çûne hatin gelekî lê kêmaye, xelk gelekî kêmaye. Ew erebên malî jî girêdayî Hesekê ne, erebên ku ji Gelo tu kes tu kes ji van koçberan, koçberên Serêkaniyê ê ku di kampan de vegeriyan wê derê gelo? Yanî vegerek gelekî kêm yanî ne ew hejmara ku mirov bibêje veger. Yanî vegerek çend miletê me yê ereb vegeriyan diriya Reqa û berê xwe dane Girê Spî û çûne Serêkaniyê. Hejmareke pir kêm e. Ew behsa wê rewşa li Serêkaniyê nakin gelo? Bê rewş baş e, tu kiryar li dijî wan tên kirin ya na? Yanî ana heta niha Kurdê Serêkaniyê yanî yê ku li wê dekê jiyan dikin jî dibe çarenûsa me çi ye em nema dizanin. Yek dibe derdora me dorpêçek heye. Di du jî em girêdayî parzgehê Hesekê ne heta niha çûn û hatin tune ye. Sisê jî ev hikûmeta heta niha hikûmeta Sûriye a demkî rasterast li wê dekê tu saziyên xwe ve nekirine. Yanî asayîşa li wê dekê hêzên ewlekariya hundirîn ew çeteyên wê dekê girêdayî dewleta Tirkiyeyê ne. Ew jî dixwazin yanî xelkê ku li wê rekê bi cî bûne dixwazin ku çarenûsekî wan jî bê diyarkirin ku ev hêzên çeteyên ku bi ser girêdayê Emşat û Hemzatan e ji nav bajêr derkevin û Tirkiye ji nav bajêr derkeve ji bo ku xelkê bajarê Serêkaniyê bi xwe bi xwe ji meclis û hêzên xwe ewlekarî ava bike ji bo ku jiyanekî normal vî bajarî berdewam bibe. Yanî heta niha netirsî heye. Min got rast e gelekê xelkê ku di nava Serêkaniyê de bi cî bûbûn ew erebên ku ketibûn mala Kurdan çûne ciyê xwe yanî ê Reqa û Tabqa û Dêrezorê. Lê ana em bibêjin pir fewdeke di nava bajêr de jiyan dibe. Çend roj in me em dibîsine dizî çêdibe, tevlîhevî çêdibin, kuştin nava bajêr de çêdibe. Ji ber ew hêza ewlekarî yan ku hêza asayîş emn el am e di hundir asayîşê de jî gelek hejmar kêm bûye. Ev yek jî rê li ber tevlîheviyekê pir mezin di nava bajêr de vedike. Dema ku saet dibe şeş tu kes. Yanî tu kesî di nava taxên Serêkanî de tu nabînî. Pêwîndiyê me jî di nava Serêkanî bi xelkê wir re hinek hene yanî. Belê ji bo pêkanîna vegera ewleya koçberan çi pêwîst e were kirin? Yanî yek ev mijar neyê esas e. Berî her çi dibe Tirk ji nava Serêkaniyê vekişin. Hetanî Tirk li nava Serêkaniyê de hebin veger ne mumkin e. Xeteriya dewleta Tirkiyê heye li ser herêmê. Di di ev grûpên çete ê girêdayî Hemzatan e, Emşatan e, ê evana yê ku rastî ji destê wan bi xûna gelê Kurd de hene komkujiyên ku li Serêkaniyê pêk anîn dibe bi temamî vekişin yanî. Ev e yanî me wekî komîte di demeke pir nêzik de em ê bi parêzgehê Hesekê re bicivine. Em ê vê mijarê bi wan re parve bikin ku pêwîst e rê bê vekirin yanî rê bê dayîn ku xelk vegere lê dibe ku berî vegere ev çetane derkevin. Heta ev çetane hebin xelk nikare vegere. Di heman demê de xelk vê yekê jî daxwaz dike wekî komîte jî ev daxwazê mêr sereke ku hêzekî navxwe yên parastinê ji xelkê sivîl ji xelkên herêma Serê Kanî bi Kurd, Ereb û Suryaniyê xwe bên avakirin. Ji derve wê ne mimkun e xelk bikaribe bi rengekî ewle vegerin nava bajarê xwe bi hebûna van komên çekdar. Gelek spas ji bo te Endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mihemed Haco tu li gel me amade bû û te agahiyên dawî derbarê vê dosyaya han de te bi me re parve kir. Gelek spas ji bo tevlîbûna te. Gelek spas ji bo we jî.